Kurahiya binê deryayê de masiya pîr 12,000 zarok û neviyên xwe kom kiribû û ji wan re çîrok digot. Di demên berê de masîreşkekî biçûk yê tevî diya xwe di çemekî de jin dikir hebû. Ew çem ji nava latekî çiyê derdiket û diherikî nav newalekê. Mala masiyê biçûk û diya wî jî li pişta wî kevirê reş bû. Kevz jî bibûn banê mala wan. Şevê dibin kevzan de ra dizan. Carekê be jî ji mala xwe dîtina hêvronê xwesteka masiyê biçûk bû. Ji sibê heta êvarî dayîk û çêlikê wê didan pê hev û carnan ji tevlî masiyên din dibûn di derdorek biçûk de diçûn û dihatin. Ji 10,000 hêkên ku diya wî hiştî bûn, tenê ev masiyê çêlik mabû. Masiyê biçûk ev çend roj bû pir difikirî û pir kêm dipeyivî. Bê xwestek û bi teralê diçû vî aliye wî aliye û gelek caran dida pê diya xwe. Diya wî digot qey bêkêfiyek bi çêlikê wê re heye û wê di demek nêzik de derbas bibe. Lêbelê derdê masiyê reş ne derdekî wisa bû. Rojekê berî ku roj hilê masiyê biçûk diya xwe hişyar kir. Dayê ez dixwazim hinekî bi te re bipeyivim. Diya wî bi çavê li xewê bi tikê min ma te ev wext dît. Em piştre bipeyivin nabe. Tu bixwaze em hinekî derkevin bigerin ha? Dibêjî çi? Na dayîka min, êdî nikarim bigerim. Divê ji vira biçim. Ma divê te qes tu biçe? Erê dayîka min, divê ez biçim. Li serê vê şeveqê tu yê biçe ku derê? Ez dixwazim bibînim bêka serê vî çemî diçe heta ku derê. Tu dizane dayîka min, bi mehane ez difikirim bêka dawiya vî çemî li ku ye. Lehîn ez jinav derneketime, ji do şev ve xew neketiye çavên min. Asoxî min biryar da herim dawiya çemê bibînim. Li deverên din çi diqewmin dixwazim fêr bibim. Diya wî bi keng got, dema zarok bûm ez jî tiştî nûsa difikirîm. Bi tikê min serî û dawiya çemê çênavekî. Aha hemû ev qase, çem tim diherike û nagihêje tu derê. Lê dayîka min, ma dawiya her tiştekî tu ne? Şev bi dawî dibe, roj bi dawî dibe, meh û sal jî her wisa. Diya wî gotina wî birî. Gotinên wisa mezin deyne aliyekî. Rabem hinekî bigerin. Niha ne dema gotinan, dema gerê ye. Na dayîka min, ez ji gerên wisa aciz bûm. Dixwazim bikevim rê û herim û li deverên din çi diqewmin hîn bibim. Tu dibêje qey hineka ev gotin fêrî min kiriye lê divê tu zanibe ku ji zûvê ez li van tiştan difikirim. Helbet ez ji viya wiya jî gelek tiştan hîn bûm. Mînak min ev fêm kir. Gelekên masiyan dema pîr dibin gazin dikin ku emrê xwe vala derbas kirine. Tim dikin mizmiz ji her tiştî gazin dikin û nifiran dibarînin. Ez dixwazim fêr bibim, bi rastî tiştê ku em dibêjin jiyan, tenê li vê derdora biçûk heta em pîr bibin çûyîn û hatine, an jî li cîhanê bi hawake din jî jînkirin pêkan e. Dema ku gotinên wî qediya, diya masiyê biçûk got. Bi tikê min, ma tu dîn bûyî, cîhan tê çûwa tê. Cîhan avaya viraye, jiyan jî vaye em hene û dijîn. Di wê kêliyê de masiyek mezin ber bi mala wan vehat. Xêr e cîran, tu çima bi zarokê xwe re niqaş dikî? Ma hûn îro dernakevin gerê? Dê masî bi dengê cîrên ji malê derket. Me ev rojî dîtbine re, êdî zarok aqil didin dayîkên xwe. Cîran got, ma çi bû? Dê masî, ka binere, bê ev qutuk dixwaze here ku, bêgirtiye dibe ez ê herim binerim bê li cîhanê çi diqewme. Gotinên ji xwe mezintirin ha. Cîran, biçûkê min tu kengî bû zanyer û feylezof kî hayê me jê çênebû. Masiyê biçûk, xanima min hûn ji kê re dibêjin zanyer û feylezof nizanim, lê ez êdî ji van geran aciz bûm. Ez naxwazim van gerên ku me re diwestîne bidomînim. Heta çav bêgirtin û vebe ez ê wekî we pîr bibim û wekî berê ez ê guh û çav girtî bimînim. Ez naxwazim, hûn fêm dikin newsa. Cîran, wey, çi gotinin ev? Diya wî, ez qet nefikirî bûm ku wê rojekê yekane zarokê min wisa bibe. Kîjan bê esil ketiye hişê pitikê minî xweşik nizanim.
Masiye biçûk, tu kes filan neketiye hişê min. Hişê min û fikrên min hene, fêm dikim, çavê min hene, dibînim. Cîrên ji diya Masiye biçûk re got, xuşkê, te dî ew şeytanoka xebergerîn hebû. Diya wî, erê walla te baş got, ew belaya Xwedê gelekî bi pitikê min re eleqedar dibû. Masiye biçûk, bes e dayê, ew hevalê min bû. Diya wî, hevaltiya masî û şeytanok, peh, min qet nebihîstibû. Masiye biçûk, min jî qet nebihîstibû ku masî û şeytanok dijminê hevin, lê hûn ketin gunehê wî. Cîran, derewin ev. Masiye biçûk, ê ku hûn dibêjin derewin. Diya wî, wî mirin heq kiribû, dema ku li vira wira rûdiniş çi digot, te ji bîr kir qey. Masiye biçûk, wisa be min jî bikujin, ji ber ku ez jî heman gotinan dibêjim. Ez serê we neêşînim, masiyê din jî bi dengê niqaşê ve hatin. Gotinên Masiye biçûk hemû hêrs kiribûn. Yek ji masiyên pîr got, tu dibê qey wê dilê me bite bişewite. Yekî din got, canê vî biçûkî baş dixwire. Diya Masiye biçûk got, xwe bidin alî, dest nedin pitikê min. Yekî din got, xanim, madem tu têra xwe nikare zarokê xwe terbiye bike, wê gavê tu yê cezayê wî bikişîne. Cîrên got, ez şerm dikim ku cîranê we me. Yekî din got, bêyî ku vî karî mezin bikin em viya bişînin ba şeytanokê pîr. Dema ku masî hatin Masiye biçûk bigirin, dostên wî li dora wî kom bûn û ew ji metirsiyê xelas kirin. Diya Masiye biçûk hem digiriye û hem li xwe dixist. Digot, wax, pitikê min ji dest diçe, ez çi bikim, çawa bikim, çi xwelî el serê xwe bikim. Masiye biçûk got, dayika min ji bo min negirî, li ser halê wan masiyên pîr êm perîşan bigirî. Ji dûr ve masiyekî qîr kir, devê xwe xerab neke pizik. Yekê duyemîn got, piştî ku tu çû heke tu poşman bibe û vegere em te nagirin nav xwe. Yekî sêyemîn got, ev hewesên ciwantiyê ne çe. Ê çaremîn got, ma ava vira derketiye. Ê pêncemîn got, cîhanek din falan tune, aha cîhan vire, vegere. Ê şeşemîn got, heke tu hişê xwe bi serê xwe de û vegere em ê bawer bikin ku tu masiyek jîr û bihiş e. Ê heftemîn got, lê em elimî bûn ser te? Diya wî jî got, bera dilê te bi min bişewite, ne çe. Êdî gotineke ku Masiye biçûk ji wan re bêje nemabû. Çend masiyên hevalên wî yên di temenê wî de heta sulavê ew birê kirin û vegeriyan. Bi hêviya hevdîtinê dostê me êzana wêrek. Masiye biçûk xwe ji sulavê avêt û kete koncalek avê. Pêşiyê hinek mitale kir lê paşê avjenî kir di nava koncalê de dest bi gerê kir. Heta wê demê koncalek avêya hew qas mezin nedîtibû. Bi hezaran çêlîkên beqan ên ji hêkan derketibûn dilebitîn. Dema Masiye biçûk dîtin di nazê xwe pêkirin. Wî ji xwe re li qiliqê wî binerin, ev çi celeb afirandiye. Masî ji serî heta binî bala xwe dawan. Ji kerema xwe edeba xwe xerab nekin. Navê min Masî reşkê biçûk e. Hûn jî navê xwe bêjin, em hev nas bikin. Çêlîkek beqan got, em ji hev re dibêjin çêlîkê beq. Yekî din got, em xwedî esilin. Ê din got, di cîhanê de ji me xweşiktir tune. Yekî din got, em wekî te ne şema şewlo ne. Masî got, min texmîn nedikir ku hûn ê ew qas pozbilind bin. Dîsa jî ez we dibexşînim, ji bo ku hûn ji ber nezaniya xwe wisa dipeyivin. Çêlîkê beqan bi yek dengî gotin, ango em nezanin. Masî got, heke hûn ne nezan bûna, wê zanibûye ku li cîhanê gelê kes li gorî xwe xwedî xweşikîne. Navên we dahî ne aîdî we ye. Çêlîkên beqan gelekî hêrsbûn lê ji ber ku dîtin Masiye biçûk mafdar e, ji gotinên xwe zîvirîn. Tu bela sebep mijûl dibe, em jî sibê heta êvarî li cîhanê digerin, em ji xwe û dê û bavên xwe pê ve tu kesî nabînin, ku em kurmikan nehesibînin helbet. Masî got, hûn ê ku ji vê koncala avê derneketine çawa dikarin behesibînin ku hûn li hemû cîhanê geriyane. Çêlîkên beqan gotin, ma ji derî vê cîhanê cîhaneke din jî heye. Masî got, heye ya, bifikirin hela, ev av ji kutê vira
û ji dervî vê avê çi hene? Çêlikên bakan gotin, ji dervî avê çi ye îcar? Me qet dervî avê nedîtiye? Te hişê xwe xwariye. Masiyê biçûk jî dest bi keng kir. Fikirî ku di halê wan de hiştina çêlikê bakan û bi rêya xwe de çûyîn wê baştir be. Piştre hat bîrê ku bi dîya wan re çend gotinan bike. Dîya wel ku ye niha? Ji nişka ve bi dengekî zirav ê beqekê ve ciniqî. Beqa ku li kêleka avê li ser kevirekî rûniştibû xwe avêt nav avê û hat ba masî. Ava ez hatim. Kerem ke. Masiyê biçûk got. Silav xanima mezin. Dîya beqan got. Afirandiye bê esil. Tu çi wisa hewa xwe davêjî? Te zarok dîtiye û derewan li ser derewan dikî. Bi qasî ku fêm bikim cîhan ev koncela avê ye min têra xwe jîn kiriye. Heydê bi rêya xwe de here û serê zarokê min jî tevlihev neke. Masiyê biçûk got. Tu sed qatî bi qasî tu heta niha jiyaya jîn bikijî tu yê dîsa heman beqa nezan û bêçare bimîne. Beq hêrs bû û xwe avêt ser wî. Masîreşkê biçûk virvirî li binê avê ket û herî û kurmikên binê avê li nava hev xist. Çemekî fitlonekî bû. Ava çemê jî çend qatan zêde bibû. Lê ku ji çiyan lê bihata nêrîn weke hevrîşîmek spî dihate xuya kirin. Ji çiyan gomeyekî mezin herikî bû nav çem û av kirî bû du perçe. Dema ku masiyê biçûk ji nişka ve kevjal dît tirsiya. Ji dûr ve silav dayê. Kevjal bi awirekî tûj û ciddî lê nerî û got. Tu çi masiyekî bi edebe wisa? Ka nêzik bê biçûkê min nêzik bê. Masiyê biçûk got. Ez diçim li cîhanê bigerim û ez qet nafikirim ku bibim nêçirawe. Kevjal got. Tu çima ew qas reşbîn û tirsoneke masiyê biçûk? Masiyê biçûk bersiv dayê. Ez ne reşbînim û ne tirsonek. Tiştê ku çavê min dibîne û hişê min radiketînim ziman. Kevjal got. Baş e, ka bêje çavên te çi dît û hişê te çi got ku tu fikirî ez ê nêçira te bîkim? Masiyê biçûk. Peyvê dûv dirêj neke. Kevjal got. Ma tu qala beqê dike. Wî tu jî pir saf bûye canê min. Navbera min û beqan tune ye. Ji ber vê ez nêçira wan dikim. Li gorî wan di cîhanê de yê afirandî tenê ew hene û xwe bextewar dizanin. Ez jî dixwazim nîşanî wan bidim bêka cîhan bi rastî di destê kê de ye. Êdî hewce nake tu bitirse canêm, nêz be nêz be. Kevjal piştî ku gotina xwe qedand bi hewakî xwarûvîç ku ber bi masiyê biçûk ve meşiya. Meşa wî ew qas pêkenî bû ku masiyê biçûk xwe negirt û bêhemdî keniya. Belengazo, tu hîn fêr nebûye bimeşe, tu yê ji ku zanibe cîhan di destê kê de ye? Masiyê biçûk ji kevjal ve qetiya. Pêre siyê ket ser avê û derbek bihêz li kevjal ket û ew xist binê qûmê. Gumgumokê ku bi halê kevjal keniye ji cihê sekinî bû şemitî û hewma bû ku bikete nav avê. Kevjal careke din derneket. Masiyê biçûk dît ku zarokekî şivan li ber çem sekiniye û li wî û kevjal dinere. Geriyê pez ber bi çem ve dihat. Devên xwe dixistin avê û dikirin me me. Dengên wan di newalê de olan dida. Masiyê biçûk heta ku bizinan û mîhan ava xwe vexwarin û çûn sekinî. Piştre gazî gumgumok kir. Gumgumokê min ez masîreşkê biçûkim. Diherim dawiya çemê bibînim. Ez difikirim ku tu afirandiyek bi hiş û zanaye. Ez dikarim tiştekî işte bipirsim? Gumgumok got. Tu çi dixwazî bipirse? Masiyê biçûk. Pelîkanan, herêmasiyan û teyrên masîxur durê de ez pir tirsandim. Heke tu di derbarê wan de tiştekî zanibe ji min re bêje. Gumgumok. Herêmasî û teyrê masîxur li van deran nayên dîtin. Herêmasî esas di deryayê de dijî. Lê pelîkan dibe ku li van de veran be. Tu be nexape û nekeve kîsikê wî. Masiyê biçûk. Kîsikê çi? Gumgumok. Di binê stûyê pelîkan de kîsikek wî yê gelek av diçê heye. Dema di nav avê de avjenî dikin, carnan masî bêhemdî dikevin kîsikê wî û rasterast diçin zikê wî. Tabî ku pelîkan nebirçî be ji bo piştre wan bixwe masiyan di wir de heltîne. Masiyê biçûk. Ma heke masî bikeve wîra carek di nikarin derkevin?
Gumgumok ji perçekirina kîsik pê ve torê tune. Ez xencerekê bidim te. Heke tu ji aliyê pelîkan ve bê girtin, tu yê wisa bike. Gumgumok ket qelîştoka kevirekî û bi xencerek biçûk vegeriya. Masiyê biçûk xencer girt û got: Gumgumokê min, tu pir dilovanî, ez nizanim çawa spasiya te bikim. Gumgumok: Ne girînge canêm? Ji vanan gelek li ba min hene. Di demên xwe yên vala de rûdinêm û ji striyên rûwekan van xenceran çêdikim û didim masiyê jîrên wekî te. Masiyê biçûk: Ma berî min jî masî ji vir derbas bûm? Gumgumok: Gelek derbas bûm. Niha ji xwe re komek ava kirine. Zilamê masîvanî bêzar kirine. Masiyê reş: Biborîne peyv peyvê dikeve, li qusûra min nenere ez serê te değişînim, lê wan çawa masîvan bêzar kirin tu dikarî ji min re bêje? Gumgumok: Her gav neleba hevin, dema ku masîvan torê da vêje, dikevin hindurê torê û wê dikişînin heta binê deryayê. Gumgumok guhê xwe bel kir û da ber qelîştoka kevir. Ez biçim êrî, zarokên min hişyar bûne. Gumgumok ket nava qelîştoka kevir û masî ket rê dîsa. Di serê wî de pirsek diçû û yek dihat. Çem diherike deryayê gelo. Qet nebe pelîkan bela xwe di min neda. Ma herê masî hevcînsê xwe jî dikujin û dixwin? Çi dijminatiya teyrên masî xur bi me re heye gelo? Masiyê biçûk hem avjenî dikir hem jî difikirî. Di her hostarê de tiştekî nû didît û tiştekî nû hîn dibû. Bi teqla avêtinê jî sûlavan ketin û dewamkirina avjeniyê êdî bi xweşiya wî diçû. Her ku tîna rojê di pişta xwe de hest dikir, hêz digirt. Li derekê xezalekê bi lez û bez av vedixwar. Masiyê biçûk silav dayê. Xezala xweşik, tu çima wisa dilezîne? Xezalê got: Nêçîrvan bera dû min da û derb li min xist, avaye binere? Masiyê biçûk cihê ku fîşeklê ketiye nedît, lê ji kulekî bazdana xezalê fêm kir ku rast dibêje. Li derekê din kîso li ber tavê reza bûn, li aliyekî din hakên kevên gozel di geliyê de olandı da. Bêhna rûwekên çiyê pêl bi pêl li hewayê belav dibû û tevlî nava wê dibûn. Piştî nîvro gihîşt derekê ku newal fireh dibe û av di nav daristanê re derbas dibe. Av ewqas zêde bibû ku heta hûn bibêjin kêfa masiyê reşat. Dûvre li gelek masiyên din rastat. Ji cirgî ji diya xwe qetiyayê masî nedîtibû. Çend masiyên biçûk li ser serê wî kom bûn. Jê re gotin: Xuyayê tu biyaniye? Masiyê reş got: Erê biyanî me, ji deverên dûr têm. Masiyên biçûk pirsîn: Tu diçe ku? Masiyê reş bersiv da: Ez diherim ku dawiya çem bibînim. Masiyên biçûk gotin: Kîjan çem? Masiyê reş: Çemê ku em tê de avjenî dikin. Masiyên biçûk: Em ji vê re dibêjin rûbar. Masiyê reş tiştek negot. Yek ji masiyên biçûk got: Ma tu pê dizanî ku pelîkan rêya me girtiye? Erê dizanim. Yekî din got: Baş e tu dizanî bê kîsikê pelîkan çi qas mezin e? Masiyê reş: Belê, ez wê jî dizanim. Masiyê biçûk gotin: Tu dîsa jî dixwazî biçî he? Masiyê reş: Erê, çi dibe bera bibe ez ê biçim. Di demek kin de ev agahî di nav masiyan de belav bû. Masîreşkekî biçûk ji deverên dûr hatiye û dibê wê here dawiya çem bibîne. Û dibêjin qet ji pelîkan natirse. Her çi qas dilê çend masiyên biçûk hebû ku bi masiyê reş re biçin jî, ji tirsa masiyên mezin newerî bûn dengê xwe derxin. Çend hevan jî gotin: Ne ji pelîkan bûye em ê bi te re bihatina, lê em ji kîsikê pelîkan ditirsin. Li kêleka çem gundeke bû. Jin û keçên gund li kêleka çem cil û firaxên xwe dişuştin. Masiyê biçûk bîstekê li wan guhdar kir. Hinekî jî li zarokên soberî dikir temaşekir û ket rêya xwe. Heta ku bû êvar çûyîna xwe domand, piştre jî ket bin kevirekî û raket. Nîvê şevê hişyar bû. Lê nerî ku roniya hêvê li avê xistiye û her alî ronî kiriye. Masîreşkê biçûk pir ji hêvê hez dikir. Şevên ku roniya hêvê li avê dixist wî dixwest ji nav kevzan biherike û çend gotinan bi hêvê re bike. Lê her carê diya wî hişyar dibû û ew digir dîsa dikişan nav kevzan û dixewra dikir. Masiyê biçûk derket ber hêvronê û got: Silav hêva xweşik. Hêvê got: Silav masîreşkê biçûk. Tu li ku bû? Niha vira ku ye? Masiyê biçûk: Ez derketim gera cîhanê.
هیوی گوت جیهان پرمزنه دنگاره لهر دری بگیره. ماسی بچوک برابر حتی کو اسکاری بیم ازی بچم. هیوی گوت من دخواست حتی سبه لبات ببینم لی اورکی رشی مزن به وی آلیوته وی رونیا من بگره. ماسی بچوک هیوا خوشک اسپر رونیا تا هزدکم من دخواست رونهایی تا تم من رونی بگره. هیوی گوت ماسی که من تو براستی بخوازه رونیا من بخواتونه یه روز رونیه ددمن و از جدشینم جروی اردیره تاقت نبیستیه وی حتی چند ساله مروف بفرن و ورن لسر من دینن. ماسی بچوک افتشتکی نپیکانه هیوی گوت کارکی دجواره لیکو مروف بخوازن تشتکی بکن. هیوی گوتون اخو نقداند اورکی رش حد پیشیه هیوی گرد و شب دیسا رپی رش بو. ماسی بچوک دیسا تکی تنه ما بو دناف ششوازیه ده چند دقال تاریتی نری بشتره کت بین کهور و راکت. سبیزو هشیار بو چند ماسیین بچوک این لبر سری ویدکین پسته پستید. دماوان جدید کو ماسی رش شر بویه بی یک دنگی گوتن. روش باش ماسی رش او ناس کرن. آسوغی ودا دو من ها؟ یک جماسیین بچوک اره لهنجی ترسا ما درباس نبویه؟ یکی دنجی گوت هنگی امل پلیکان ده فکرن تو راحت و آرامیه ما نمایه. ماسی بچوک هون ده فکرن حوجه نکه کو مره همه تموتن بفکره دما هون بره بکوین تا قضوی ترساوه درباس به. لی tam dema ku dikira bi rêketina ava derdora wan bilind bû. Qapaxa kat ser wan û her der darî bû. Rêya revê nema bû. Masiyê reş tavê fêm kir ku ketine kîsikê pelîkan. Masîreşkê biçûk got hevalno em ketin nûkulê pelîkan lê rêya xelasiyê jî bi temamî nehatiye girtin. Masiyê biçûk dest bi girî kirin ji nava wan yekê got êrî rêya me ya revê nema ev ji rûyê te ye. تو هات با ما و تو کت عقلی ما یکی دن گوت وین ها ما دا قرتینه چوج ما دا جنش کاوه دا آوه دا دنگی حاکه هاته بیهستن اف دنگی کنه پلیکان بو من چی قسماسیم بچو گرت براستی جی دلی من بو ود شوته قیمیش ناکم که ودا قرتینم ماسی بچوک دست بگیری و لاوایان کرن جناب پلیکان بگ جی کنگی و یه مور پس نود بیست جی کرم آخو هنکی نکولی خو وکن دا کوم در کوین در و جنها شون به جوبه و دعا بکن. پلیکان گود از نخوازم همان ها و دا قرتینم ماسی منین دا پوکری هنه لجیره بنارن؟ لجیره کیسک چند ماسیین بچوک و مزن هبون. ماسیین بچوک گوتن جناب پلیکان بک ما تشتک نکریه ام بسوجن آوی ماسیرش که بچوک ام خاپاندن. ماسیرش که بچوک گوت گدی ترسونک نو ما هون دبین قی افتیره حیله باز دل برحمه که هنو سجیلا وادکن. ماسیین بچوک گوتن های تجیتونه یه تو چی دبیجه تو اینها ببینه و جناب پلیکان بک ما ببخشینه و برده و تدا قرتینه. پلیکان گوت اره از و ببخشینم لی شرطه کی من هیا هکه هون وی ماسی زمان درش بفتسینن هونی آزادی خو به دست بخن. ماسیرش که بچوک خدا عالیه کی و گوت قبول نکن وی تیری حیله باز دخوازه ما برا هفده پلانه که من هیا جبر کو ماسیم بچوک تنی لخلاصی خود فکرین خو آویدن سر ماسیرش که بچوک. ماسیرش که بچوک بر بداویه کیسک و وکشه و به هدی که گوت گدی ترسونک نو به وی هاوی بجی جاره که هون هاتن گرتن جهه که هون بروین جی تونه به سر ده هون به من جی نکارن. ماسیم بچوک گوتن امی تا بفتسینن ام آزادی خود خوازن. ماسیرش که بچوک گوت و هشی خوان دا کریه هون من بفتسینن جی هونی نکاربن ریا روی ببینن به وی نخاپن. ماسیم بچوک گوتن جبو کو تو جانی خو خلاص بکه تو وانا ده بیجه نخو نجبو تو لما ده فکری. ماسیرش که بچوک گود وصا بله من گودار بکن از ریه که لبروا بخن از اید ناو ماسین مری ده وک مریان تف بگرم که ام بنرم بیوی پلیکان و برده یا نا هکه هم بیامن نکن به وی خنجری ازی و حمویم بکجم آنجی ازی کیسک بچرینم و بررم و هون ماسیه کی پیواوی قد کر و گود بس ایدی نکارم وان گوتنن راکم و بو قوراوی. ماسیرش که بچوک گوت
و چما اف دلالیه مالی بخوره آنیه؟ پشت خنجر درخست و ری ماسیان دا. بخوازن جی نخوازن جی ماسیان جی مجبوری خواسته کاوی قبول کرن. بقاستی پورکتن شر ماسیرش که بچوک مینا کو مری به تفگریا. ماسیان بچوک هنکی بر بجور و هلکشیان و گوتن جناب پلیکان بک me ماسیرش که بچوک فتساند. پلیکان کنیا و باش کر و که خلاته ازی و بساقی دا قرتینم به وی هاوی هونه دزی من دا بگرن. ماسیان بچوک کیسا گو خطر بدن ندیتن و که بروز که دقرقا پلیکان را چون خواره چو جوانده. ماسیرش که بچوک وی گاوی خنجر خود درخست در بکه ده کسی که پلیکان چراند او رویا. پلیکان به ایش قیریا سری خو خسنا واده و درخست لی ندادو ماسیرش که بچوک. حتی نیوروکی ماسی بچوک چو. ایدی چیا و گلی قدیا بو او چم ده دشته کره ده هرکی. جوی وی آلی چند چمین بچوک جی تولی ببو و روبار مزن ببو. ماسیرش که بچوک جبر آف زیده ببو کیف دکر. لیجنش که و دید کو بنی آوه تونه به وی آلی ده چو بو وی آلی ده چو لی نگیشتو قراغی. ماسی بچوک ده آوه ده وندا ببو. ده آوه ده چو او هی چو لی دی ساجی نگیشتو داری. بجاره که فرق کر کو آجالک دریج و مزین وکی بروز که ایریشی ویدی که لهنبر وی لبر دوی برکک دو دوی هبو. ماسی بچوک فکری کو وی هر ماسی وی پرچه پرچه بکه او خواه کم کر بلز جور رویه درکت سر آوه. بیستگرین جبو بینه دریای ببینه نوقی آوه بو. دره ده لکومک ماسیان راستاد. به هزاران ماسی بون. جیکی پرسی. هوالو از بیانیم جیهن دورتیم ورا کویه؟ ماسی یدن جه هوالین خوره گود بنیرن و یکیدن. بشرج ماسیرش که بچوک را گود تو بخیر هاتی دریای هوالو. ماسی یدن جی گود همو چم و روبار ده هرکن وی داری. تابی هنک جیده چین چراوه؟ یکی دن گود هکه تو بو خوازی دکاری بکوی نفکو مامه. جبو که گوشتی بو دریای ماسیرش که بچوک دل خوش بو. گود آباش از هنکی جوخاره بگیرم. پیش را از بیم تبلیکو ماوه ببم. دما و تورا ماسیوان روان دخوازم از جبواره بم. جماسیان یکی گود دمک نیز ده وی خواسته کاته پیکوره. نها هره بگیره لدما تو درکت سر آوه حیات جی تیری ماسی خور هبه. وان روژان دلیوی به کسی ناشوته. روژی حتی کو 4-5 ماسیان نگره مرحت برناده. ماسیرش که بچوک جو کما ماسیان وقتیه او دست با آوژینیه کر. پیشتی دمکی ماسی بچوک درکت سر آوه. دینا روژه گرم بو. ماسی بچوک گرما توش روژه لپیشت خو حس دکر و کیف آوی جویره دهات. دما که اوسا هیدی و به کیف دسر آوه را دچو اوسا دفکری. هر گاوه از دکارم بمرنه را روبرو بیم. لی حتی که کاربم بجیم حوجه ناکه هرم پیشوازی کرنا مرنه. بخوازم نخوازم جی روژه که از لمرنه راست بیم. ev negiringe, a giring eva ku merina min an jî jinkirina min wê bandorek çawa li jiyana henekî din bike. Masîreşkê biçûk zêdetir di nav fikir û xeyalan de nema, deyrê masîxur jî nişka ve hatu ew bir. Di nav nikulê masîxur de di perpitî lê nikarî bixwe xelas bikira. Masîxur wî ji newqa wî ve ew qas şidiyayê girtibû ku canê wî diêşiya. Ma masiyekî biçûk li dervî avê çi qasî karîbû bijiya? Masî difikirî, xwezî masîxur yekser wî da qurtandaya. Qet nebe, av û nema di aşikê wî de dikarîbû çend deqeyên din jî nehişte ew bimre. Vana fikirî û ji masîxur re got, tu çima bi saxî min da naqurtîne? Ez ji wan masiyanim ku piştî dimirin laşê wan jehrî dibin. Masîxur tiştek negot, di hundirê xwe de wisa difikirî. Gidî jîrik, kîzane bê çi di serê te de derbas dibe. Gello tu difikirî min bide peyvandin û ji devê min xelas bî. Ji dûr ve bejahî xuya bû, her diçû nêz dibû. Masîreşkê biçûk di hundirê xwe de got, heke em bigihêjin bejahiyê çû ji min de û ji masîxur re got, ez zanim tu min dibî ji zarokên xwe re, lê heta em bigihêjin erdê ez ê bimirim û wê laşê min wergere kêsîkek jehrê, ma dilê te bi zarokên te jî naşewite. Vê carê masîxur fikirî, mere bi tevdîr be baş e. Viya ez bixwim û ji zarokên xwe re masî nedim bigirim. Lê di nav vî karî de tüfen û fût tune gelo. Na, nikare tiştek bike.
Masîxurê ku vana difikirî dît ku laşê masiyê biçûk sist bû û bêle batma. Dîsa ketna fikaran. Ma gel lomer? Niha ez jî nikarim wî bixwim êdî? Xwarina masiyekî wisa nerm û zirav li xwe qedexe dikim. Dikire bigota, hey çûçû, hîn ruh di te de heye, ma gelo ez dikarim niha te bixwim. Lê gotina xwe temam nekir. Çawa ku nikilê xwe vekir, masiyê reş çeng bû û kete xwarê. Masîxur fêm kir ku hate xapandin û dadû masî reşkê biçûk. Masî weke birûskê ber bi avê diçû. Bi xwesteka gihîştina avê ji xwe çibû û devê xwe yê ziwa bûye dabû ber bayê bi nêmê deryayê. Lê heta ku gihîşt avê û bêhna xwe veda, masîxur wekî bayê birûskê gihîşte wî û vê carê wisa bi lez wî daqurtand kî masiyê rebend heta qederekê fêm nekir bêçi hatiye serê wî. Tenê tişta hîs kir ew bû ku her der reş û bi nêm bû. Tu rê tune bû û dengê girî dihat. Dema çavên wî fêrî tariyê bûn, li quncikekê masîkekî biçûkê qutufiye û digrî gazî diya xwe dike dît. Masîreşkê biçûk nêzî wî bû. Biçûkê min kara be, li çarekê bifikire. Wisa girî û dayîka xwe xwestin bikêrî çi tê? Masiyê bi tik got, tu jî kî ye? Ma tu nabîne, ez dimirim. Dayîka min, ez ê nikaribim êdî tevî te werim tora masîvan bikişînim. Masîreşkê biçûk got, bese êdî, hiş be, te hemû masî rezîl kirin. Dema ku masiyê bi tik dest ji girî berda, masîreşkê biçûk got, ez dixwazim masîxur bikujim û masiyan rizgar bikim, wan bigînim aramiyê, lê divê pêşî te bişînim derve. Nexwe tê hemû planê berbat bike. Masiyê bi tik got, mava tu bi xwe dimre, tu yê çawa masîxur bikujî? Masîreşkê biçûk xencere xwe nîşanda. Ez ê ji hundir de zîskê wî perçe bikim, niha guh bide min. Ji bo xurika wî were, ez ê birevim vî aliya wî aliya û li derdorê bizîvirim. Dema wî devê xwe vekir û bi hake hak dest bi keng kir, tu bi lez xwe çeng bike derve. Masiyê bi tik got, baş e tu yê çi bikî? Masîreşkê biçûk got, tu li min nefikire, heta ez vî bêbavî nekujim dernakevim derve. Masîreşkê biçûk piştî gotina xwe qedan dest pê kir, baz da vî aliya wî aliya û li hundirê aşika masîxur çirevît avêt ku xurika wî bîne. Masiyê pitik li ber devê masîxur amade sekinî bû. Dema ku masîxur devê xwe vekir û bi hake hak keniya, masiyê pitik xwe çeng kir derve û di demekin de ket deryayê. Çiqa sîmabe jî agahiyek ji masîreşkê biçûk tune bû. Di wê keliyê de masîxur dest bi qîrewîrê kir û perpitî. Piştre bi wê perpitînê hate xwarê û got çelp û ket avê. Di avê de perpitîna xwe dewam kir. Hîn jî tu agahî ji masîreşkê biçûk tune bû. Masiya pîr cîrcîroka xwe qedand û ji 12,000 zarok û neviyên xwe re got, êdî dema razanê ye zarokno, dehadê herin rakevin. Zarok û neviyan gotin, pîrkê, çi bû bi masîreşkê biçûk te negot? Masiya pîr, ew jî ma sibê êvarî, niha dema razanê ye. Şev baş. 11,909 masiyan gotin şev baş û çûn razan. Pîrika wan jî raza. Lê masiyekî sorê biçûk çi kir nekir di xewre neçû. Heta sibehê li deryayê fikirî.